Mihemedê Mûsê sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ku partiyeke di nava Rêveberiya Xweser de ye ji Qamişlo li gel min e. Kak Mihemed bi xêr hatî. Sebeb çi bû? Sebeb çi bû ku ji bo heta meha heştan hilbijartin hatine paşxistin? Yanî di van di mehan de wê çi bibin? Keko yanî mesela zeman gelekî muhim e bi rastî di dema kokanan pêr derbas dibin hûn tev dizanin yanî hilbijartinê berî niha çêbûn welew ne di wê mistewa metlûb de bûn ji 2017 çêbûn ji wê çaxê heta niha tu hilbijartin nehatin çêkirin biryarek hebû li cem rêveberiya xweser û heta ehzabên siyasî yê ku di hundirê rêveberiyê de no em karibin yanî bi rengekî rewa vê mesela di hundirê rêveberiya xweser de em karibin muessesatê xwe, saziyê xwe wek divê bi rengekî rewa em karibin ava bikin û bera îrada milet jî yanî tevli wê avakirinê bibe. Ê mixabin yanî wedeek hat xuliqandin teban him ji alîkî di cîl me teng bû lano ew amadekariyek hatin kirin xuyayê hinek ecelekirin di danîna tewqîtê di demê de hebû yanî ew ew dema hanê ne bes bû ge em karibin wek divê tiştê xwe di meselê lojistî û hazirî û amadekarî di gelek mesaila de Yanî wexta gelek teng hat heta di meselê ragihandinê de tu dakeve nav xelkê û wek divê xelkê tabîe bike, hazir bike, berê xwe bidin sindoqê dengdanê û bi telî deng bidin. Yanî ev wed'ek bû. Wed'ê di da jî yanî ji bo em gelekî bi zelalî vê mesele hanê şirove bikin yanî aliyê siyasî bû. Te behsa Tirka kir di rapora xwe de yanî mixabin Mesela Tirkiye mesela ki bi rastî gelekî ewîs û teng û zehmet e. Yanî Tirkiye qebûl nake ne Kurd hilbijartinê bikin, ne Kurd dengê xwe bilind kin, ne Kurd tişkî ava bikin. Heta Kurd berra DAIŞ jî din Tirk qebûl nakin. Yanî Tirk çi dixwaze ji vî miletê hanê îrada ke. Em di hundirê cografyakê de ne. Em xelkê Sûrî ne, em Kurdê Sûrî ne, Kurdê Rojavayê Kurdistan in. Wed'ek li cem me heye, rewşeke heye. Em îro Sûriya xelk tev di wed'ê wê zanin. Bakur Rojava, Bakur Rojhilat û bi talî Şam û deridorê wê îlâ axirî. Em dixwazin vê rewşa hanê di nav me de di rengekî rewa wek divê muessesatê xwe û saziyê xwe em ava bikin. Yanî Tirkiye çima qebûl nake? Çima bi çi rengî? Çima wê Kurd? We berê nizanibû kak kak Mihemed hûn hûn siyas mesela tu bi xwe siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî Amerîka li dij bû, Tirkiye li dij e, Sûriye li dij e. Tu aliyek piştgiriya vê hilbijartinê nakin. Ji bo çi we ecele kir? Tu dibêjî ecele kir. We ji bo çi ecele kir? Dil birayê xwe darî bike. Ewelen mewqifê Amerîkî destpêkê ne vî rengê han bû. Yanî me du cara Amerîkî dîtine ev şand da diyalogê ez yek jê me. Beriya du sê meha mewqifê Amerîkî nefsa vî mebûtî ji me pirsî întîxabê belediyata wê li cem wan bi çi rengî bin, kêfa xwe anî û daim bû û piştgêr bû û got tiştekî baş e û hûn baş jêr hazir bikin wê gelekî baş be. Piştî sê meha beriya çend rojekî me ew dît dibê Hem ji alî hazirkirinê û amadekariyê de û hem ji aliyê dî, aliyê bîmena tewqîta wê, em dibînin yanî wek Amerîka û Wîlayetül Mutehîde ev mesela hemê bîmena zûyê û xismcêr hazir nebûye. Aha, Kak Mihemed, Kak Mihemed. Wextê Tirkiye ne razî ye, Amerîka jî bixwaz ji bo Tirkiye razî bike, wê ji me re bêje wela hilbijartinê xwe çênekin. Yanî bi rastî ev mantiqekî xerîb û ecîb e. Ne di urfê dewlî de û ne di qanûnê dewlî de nayê qebûlkirin. Yanî Amerîka ji bo Tirka razî bike ji me re divê çênekin. Amerîka ji bo Tirka aciz neke divê ne wexta wê ye. Amerîka referandom jî refd kir got ne wexta wê ye di Başûrê Kurdistanê de. Ya exî bêrim bera milet îrada xwe mumarese bike. Bêrim bera miletê hanê heqê xwe mafê xwe mumarese bike. Çi li Rojava be, çi Rojhilat be, çi Başûr be, çi Bakur be 50, 60 milyon Kurd in. Ew çi dixwazin ji vî miletê hanê? Tirkiye em dizanin çi dixwaze. Tirkiye dixwaze vê îradê bişkîne. Tirkiye dixwaze Kurd tune bike di her devere Kurdistanî de. Lê Amerîka û tehelfa dewlî ev ê serê heqa sal Em wan mil bi mil beramberî DAIŞ û Irhab û beramberî wek vê hêzê tundraw bi tebayî û bi hezara şuheda me danîn. Amerîka ji bo Tirkan razî bike wê bê wela hilbijartina we ne wexta ne dema we hakimiyê wê ne di sawa metlûb de ne. Yani bi rastî mafekî xerîb e, dûrî qanûnê ye, dûrî irfê ye, dûrî mafê insana ye, mafê mirova ye. Yani ev çi dixwazin mantiqê wan. Kak Mihemed, Kak Mihemed, Amerîka garantî da we ji we re got di meha heştan de çêbikin. Na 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 E baş e, e baş e Amerîka Amerîka yanî Amerîka eger soz nedaye we te tecrübeya vê derê anî eger Amerîka garantî nedaye we daman nedaye we çima we xiste meha heştan yanî min hez kir vê bizanibim heta meha heştan wê çi guhertin çê bibin yanî wê Tirkiye razî bibe wê Amerîka razî bibe wê Sûriye razî bibe ez vê dixwazim bizanibim. Guhertin carna 24 saeta çêdibin. Meselê guhertina kak dilbixwîn. Meselê guhertina û di vê mintiqê tehdîden û di Sûriya de yanî guhertin muteweqe'en çe bi rokê çêbibû di mekê de û deh roja de çêbibe. Ev mesail ne yanî ara wextê me elan kir em ê hilbijartinê çêkin. Mumetilê Tirka di meclis el-Emn şer kir, ê Sûrî şer kir, ê Amerîkî got ne wextê, ê Frensî got ne wexte, Tirka tehdîd kir got em ê îştiyah bikin, em ê lêxin. Ev tev di wek divê ridû def'al in li ser halakê ji mafê milet û mukewinatê wek divê Bakur Rojhilatê Sûriyê di mumaresa heqê xwe bike. Emerîka em ê biqerirîn em çi wextê çêkin. Ev heqak e û em ê bihesibînin em çi wextê çêkin û bi tekîd wextê em tên hilbijartinê çêdikin. Ev ev yanî Wê rast be ev biryara ku hûn bidin, hûn ê biqerirînin, hûn ê biryarê bidin. Ê Amerîka eger we neparêze hûn ê çi bikin kek Mihemed? Ez kerema te re ana daîma li ser vê nuqteyê ew dike. Yanî ez dibêjim biryar a me ye, ne a Amerîkayê, ne a Tirkayê, ne a Sûriyê. Biryar a Rêveberiya Xweser e, biryar a ehzab û tenzîmat û quwê siyasî yê êk îro îdara vî welatî dikin biryar a wan e. Û em ê bihesibînin û tiştêk em bibînin wê têkeve xizmeta miletê me û gelê me bi hemû mukewînatê xwe em ê wê bikin û wextê em bibînin ku wê zirar û eziyet bigihê me gelê me û mukewînat û pêkhatê di hundirê herêmê de bi tekîd tecîla wê jî ne eyb û ne kêmayî bi nisbet me. Ji bo vê yekê em dibêjin wextê me tecîl kirî heta meha avê yanî teqrîben du meh kêm zêde Wextê me tecîl kiriye ekîd ji niha heta wê demê wê di hundirê gelek hîsabatê siyasî, amadekarî, liv û tevgera heye, guhertinê çê bibin di herêmê de, ewana wê tev di bi eyn îtîbar bê girtin. Gelekî spas. Yani hêvî dikim bi rastî bê pirsgirêk ev tişt çê bibin. Yani nizanim biryareke Nerîna min bixwazî biryareke di cih de bû paşxistina wê. Hêvî dikim di nava van di sê mehan de jî zemînekî baş siyasî amade bibe ji bo van hilbijartinan. Hûn ê hewl bidin, min hez kir vê jî bizanibim berî ku xatir ji te bixwazim. Hûn ê hewl bidin aliyên din yên siyasî jî bikevin nava vê hilbijartinê, meselen partiyên di nava ENKS'ê de? Bi kurtî zehmet. Me Ne mesela hewl bidin tenê ê me hêvî gelek mezin em datînin. Mesîrê mentiqê, pêşeroja wê, girêdayî bi van mesaila hêviya me enekese û xeyrî ken enekese û ê giroj derva vê emeliya hanê tev di derbas bin hundirê wê wek muarid wek alîkar bi çi ringî dîn munasib ev yek. Aliyê dida gavê temhîdî gihana hazir dibin mesela diyalogê Amerîka diherike û liv û tevgera xwe dike, ella we esa di misteqbelekî nêzîk de ew diyalog di navbêna her du aliyan de, Partiyê PNK û Partiyê ENKS'ê, heger ew diyalog dest pê bike, di qenaeta min de wê bibe gavek û zemînek ji bo ku di pêşerojê misteqbel de em karibin bi hevdu re derbas bin emeliya siyasî û li emeliyek întîxabî. Gelekî spas. Mala te ava. Mihemedê Mûsê, Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ji Qamişlo.